kurdnûçiya bi zimanê kurdî ji kanala Helep îro. Berevaniya Sêvil, Diyar Kurgo di 24 saatin dawî de 10 agirin di navçeyên Bakurê Rojavayê Sûriya vemirandin. Teyma sergerên bersîvê li Sûriya, Diyar Kurgo nêzî 194,000 zaroyên dûrî dibistanê ne û her wiha 930 kampê xalên perwerdiyê ne. Du zaroyên li kampî Twêna Rojavayê Hesekê di agirekî de jiyana xwe ji dest dan. Wîzareta Aboriyê di hikûmeta rejîmê de nerxê sotmaniya banzînê li hemî navçeyên dibin destê xwe de bilind kir. Hejmarek ji malbatin bajarê Tefes li Rojavayê Dera di encama danîna xalekê rejîmê nêzî bajarê ji bajar koç bûn. Wîzareta Tendirustiyê li Xesê Diyar Kurgo 32 kesin di encama êrişa Îsraîlê de jiyana xwe ji dest dan û 215 birîndar ketin.